Piştî rojekê ji daxuyaniya Serok Barack Obama ku Amerîka ji yek cuda nebûye, ew digel rêberên polîsî û yên civaka sivîl û bizavkaran kom bû bo dubare vegerandina baweriyê di navbera civaka Amerîka û polîsên welatî ew ên sûndxwarîn welatiyan biparêzin. Hêrişa heftiya borî li bajêrê Dallas ya wîlayeta Teksas ji aliyekî kesekê reşpîst ve hate kirin li ser kuştinkariyên polîsî dijî reşpîstan li wîlayetên Arizona û Minnesota. Serokê Amerîka Barack Obama û cêgirê Serokê Joe Biden û Serokê berê George W. Bush beşdarî li rêwresmên rêzgirtina pênc polîsên li Dallas hatine kuştin, kirin. I know that Americans are struggling right now with what we've witnessed over the past week. Ez dizanim li heftiya borî Emrîkî keftine ber çendîn êş û azaran. Kuştinkariya Dallas ne bi tenê karekî tund û tîjiyê bû, lê neviyan û nejadperestî bû. Lê Serok Obama red kir ku dirzek keftiye di nav demokrasiya Amerîka de. I'm here to insist that we are not as divided as we seem. Ez li vêrê me da ku rijdiya xwe diyar bikem ku em ne jêk cudayî ne weke li me tênêrîn. Ez dizanim ji ber ku ez Amerîka nas dikim û ez dizanim çend em dijî vê boçûnê ne. Serokê berê yê Amerîka George W. Bush tevaya civakên Amerîka handan pêgiriyê bi bihayên bilindên hevpişkên Amerîka bikin. Today the nation grieves. Îro rojeka xemgîna welat ye. Lê bo wan kesan ew ên hej dalas diken û bi malbata xwe dibînin. Me pênc qurbanî di malbatê de hene. Me ew divên wekû hemû Amerîkiyan û ew parêzerên me ne. Kuştinkariya Dallas welat hejan. Polîsî xwenîşandaneka nerazîbûnê li ser kuştina welatiyan reşpîst diparast ku xwenîşander bi hîvî bûn givaşê li ser rêberên welatî zêde bikin bo pêkînana reforman li ser desthilatdariya zêde ya polîsî. Li dervey hola Sinfoniya Dallas cihê pêkînana rêwresmên rêzlênanê, hejmareka xelkê pesna Serok Barack Obama dan, li demê hindekên dî rexne lê girtin. Me pê xweş e, me rêberek heye, derfetê peyda dike, ber dilê xelkê dide di vê trajediya mezin de. Kurê birayê min spî ye û li Teksas hate kuştin li ser pirseka trafîkê. Helbet ev ne pirsgirêkeka reşabtinê ye. Ez digel Obama rê nakevim ku dibêjît ew yên têne kuştin bi tinê reş in. Serok Obama beşdarî di hejmareka behî û taziya de diket. Her ji Dallas, bo ya ji berî meheke li Florîda û li sala borî li Karolîna Başûr û hindek cihên dî û digel nîgeraniya zor lê ew geşbîn e û her daxuyaniyeke ku Amerîka vedigertive bo serdemê hevrikiya nijadiya reş û spiyan red diket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.